Hêjayan piştî belavbûna stranê Brahîm Kêfo hunermendê cîhanî postek dûr û dirêj li Facebooka xwe belavkirî tê de gilî û gazin dikirin ji ber ku stran ji du beşan pêk tê. Beşê kurdî ku straneka filklora kurdî ya resene û jî kevokum beşê din jî parçe straneke erebî ye bi navê Xellûne Leylên Xennî ku strana hunermendê cîhanî Îbrahîm Kêfo ye lewma niha bi rêya Skype ji Elmanya ji bajarê Bielefeld Mamoste Îbrahîm digel me ye demê te baş be. Tu gelek bi xêr hatî ji bo yî bernameya Hashtag. Me postê te yê Facebookê dît. Te gelek gilî û gazin dikirin hem li hunermend Asala hem jî li Arî Can û ji hêleka din te rixne heta li Rotana jî girtin. Te got strana erebî ya te ye. Mafê wê ji te re vedigere. Gelo destûr yan jî izin ji te wergirtin beriya strana Xellûne Leylên Xennî belav bikin û Em dikarin bêjin dîroka vê stranê gelo ji kengî re vedigere? Êvara we bi xêr be, hûn giş êvar baş ji we re û ez hêvîdar im tim û tim serkeftin ji we re û ji karmendê we re ji vê televîzyona ezîzî delal ser dilê min. Bi her tiştî tarîxa vê stranê vedigere çêkirina wê di 86 de, no 1986 min çêkir. Cara yekemîn di festîvalê festîvalê strana Sûrî, Mehrecan El Ognê Sûriyê li Kela Helebê bi şiklekî resmî hat gotin û ket arşîfê televîzyon û îdaa a Sûrî heta roja îro çi munasebe hebe, çi tiştî xweşî hebe tev vê stranê derdixe û yanî ez nizanim ji te bibêm çi be tarîxa vê stranê. Ez faciîm do surprise ji mir çêbû wa ez mat mam yanî min dî gelek zar ji zar û ji malbatê ji mir go go strana te Asala dibêje. Bi rastî gava min bîdayeta wê dî destpêka wê te dî di mosîqa tiştekê ji bê improvisation yanî irtîcal yanî wilo berdayî Gava ke bîdayeta wê hat gotin îştegalî tenê min got ma tişt pê nayê heq e yanî bira xwe ji xwe gotî. Bes gava min dî di hundirê stranê de tev li hevî strana ez kevok im kirî, strana ez kevok im û min dî ke cizekî jê mewzûn bi îqa û tiştî dibêje wê çaxê tehde gelekî min hat bi rastî ji ber ke Arî Arî Can bi xwe ev stran belkî zêdeyî bi dehê caran bi min re Di festîvala tê xistin zanibê ev strana min e. Taban ez lomê cara berî her tiştî ez loma xwe ji Arîcan Serhan dikim a di dwa ez piştî wê gînim Rotana çawa wek bêjê lîkolînê nakim ev strana ji kur tên. Ez gelkî kêfxweş im strana min gava tev li hevî Strana Ez kevokim dibe a Hesenê Cizîrî a di her mi dinyayê nav Kurda dihat belakirin. Ez gelekî kêfxweş dibim de pêr bilind dibe ev strana min. Ev stran strana Ez kevokim gelekî bilind e. Yanî ez nizam çima ez dibêm qedrê bere kêm nabe gava me re hiqûq û mafê însanayê fikrî bîne wicûdê. Ez wilo bêjim Baş e. Dilê min dagirtî ye. Mamoste Îbrahîm tu dibê çima navê te nenivisîne gelo û niha li vir daxwazên te wê çi bin? Ê çima navê min nenivîsandî bi Xwedê tê ji wan sual bike. Ne ne navê min nivîsand û ne berî wê ji mir gotin. Ne ji mir gotin yanî ne gotin mesela mê va strana tev tev li hevî vî mêksê bikim. Ev mêks xweş e, dengê Asala ser serê me û ser çavê me ez zan pê Asala fenanek qedîr e, dengê wê xweş e, ew bi Meyada Hennawî Bes gava ke tiştek tê gotin ez bê meya de bi xwe lazim zanibe pê ew esala bi xwe zanibe ino ev stran a kê ye ez lîkolînê lê bikim te ji vê stranê hez kirî tu nas bike va kê ye ev stranê min ke min festîvalê cîhanî yanî wek bêjî tevî di Sûrî de caîza Ornîna xelata Ornîna yanî Oskara a Sûrî a yekemîn me aniyê di 96 di 90 de di van stranê ge me pêşkêş kirin bi vî rengî. Tiştegaliyê hevalê min helbestvan Izzet El Hedîdî û min awaz avêt ser û ev stran di Sûrî gişt bela bû ana li cîranê gişî li hemû salonatê mezin ez bi rengê jazz music dibêjim. Bi rengê klasîk, bi sîmfonî re. Ê ez nizanim, ez nizanim çima navê min dinivîsandin û ne ji mir gotin û ne erdê min gihandine. Ez nizanim ev ya tiştî xerîb ez dibînim di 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 vê wexta di vê wexta halî de. Baş e, gelo nihayê mewqifê te çi be? Tê gilî li wan bike? Bi Xwedê ê min ge ez ez yanî di min di heyata xwe de ti ti ca ti carî Ez negeriyame ge ez wek dibêjin tevî îştixalîk erîbî heye divê dewalîb neba el esrî fi dewalîb yanî me ez dara naxim deweranê dixwazim tim deweran bimeşim. Bes ez dixwazim heqê min were. Ana gelek heval û dostê min û fenanîn û hunermend û helbestvan yanî lazim ser vî tiştî em bisekinin ji bo belkî ne ser min tenê yanî em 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 heqê geleka jî bînin cî yanî çê nabe tu tu wiha tişt berdayî be. Ev strana min ana di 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 erşîfê îdaeyê de misecele di dinyê de geleka youtube ji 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 berî 12 salan derxistî. Yanî Facebook ana tu derbas bibe ev stran gelekî ev stran bûbû wek wek yanî stranek gelêrî di Sûrî kişî bû yanî ji ber ke çi miletê me yê di Cezîrê de hene bi Kurdê xwe bi Erebê xwe bi Ermenê xwe bi Aşûrê xwe bi vî rengê Cizrawî xweşik ava ke bi Erebî diştexilin bi vî rengî. Baş e mamoste Îbrahîm ji bilî mafê stranê û gilî û gazindeyên hewe nirxandina te ji vê stranê re çawa bû gelo ku hunermendek mezin wekû Asala straneke Kurdî xwend? Ana bi kurdî xwend saeta yo xweş bi gelkî kêfa me hat kîjan em dixwaz dilê me vekirî yê yanî dilê me vekirî kî çi bêje bi kurdî bêje ew bi kîjan ana gelek gelek hunermendê mezin in di alemê de ew yanî mesela ana xalek min heyî hunermendek cezayirî mezin in nêle bin bey bi min û kekê min Xenî Mîrzo re em gelek stranê ê kurdî bi erebiya xwe dibêjî gelekî xweş em dilê me vekirî bera bêje bil'ekis gelkî kêfa me hat gelekî. Yanî ev hinek hinek ne nexweşbûn jî wek bêje bi cî neanî jî bes tişt pê nayê muhawelat yanî wek bêje mere bike tiştek pê nayê bes ino bes heqê yanî her tişt bera bi navê xwe were gotin wek bi erebî dibêje nusemmî musemeyat bi ismiha bera bi navê xwe were gotin yanî tiştekî ji qîmetê me re ji qîmetê me re danaxe yanî gaziya min gelekî ji birayê me Arî can Arî Arî bi mir şixuliyê Arî me ew birî fîstîvalê gelekî mezin di dinyê de ya Ma ew bir festîvalê ê Beyt Dîn yanî ez nizanim ez nizanim bêm çi ez ê bêm ez ê bêm yanî mixabin mixabin. Baş e. Gelek spas hunermendê cîhanî Îbrahîm Kêfo ji bajarê Bielfeldê Elmanya tu mêvanên bû spas ji bo yî tevlîbûna te. Spas ji we re spas spas xwaka min spas ji hemû karmenda re spas ji televîzyona televîzyona we yî xweşî delare kenalê 24 ser çavê Ser çava. Ser çavê.